Çêwkê xwe xwariye an jî vê dinê. Ma di sîngekê de di nefs yê çewa hilê. Di pêşbirka bîrnekirina êşan de wext dirawire. Ji bo kesên ku miriyê xwe di paşta xwe de hildigire, wext gawir e. Dew pêncsaliya min di bîra wê de, ya wê di bîra min de. Niha bi êşa azepiya emrên xerîb talûqê didim xewnên xwe. Heta bi heyatek dîtirê ku bi nişkava nav şeqê jinekê bikeve piştî xwarina ribek av û genim. Her birçî ye cêwik xwar. Di para me de bû kaniyek nizm qeder. Dibê em devrû dirêjî avê bîna wek maran. Têrbîna li te li ser dev rû, çav bi hêjmartina kevirê binê kaniya te şa û tat. Çima nêzîkî mezera kanî nînin? Çima dernakevin av ji bo gulên mezera? Çima bîra nakolin bîrvanî? Ma ne hewceye kanî? Çima kes naxwaze tîbûna xwe bişkîne li ser mezera? Ma gewriya mirinê ku ne law? Kê gotiye mirî tî nabin? Mirin tîbûn e law. An heyat dixuye mirinê, ango mirin heyatê. Her du li hev hil nayên lê em xwe dielimînin her duya jî. Navê çavpenî û bêarî ye şaristanî. Sifra Îbram Xelîl zalvî me dike ve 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 ve. Hê heneka kevin, dewsa kevin, tu çima kevin bûyî, çima têr nake êdî kesî tewhetên pîroz? Ma kî dixwaze ku zarokên ku dikin rojekê bimirin bîne dinê? Nebêjin em xapîn bi maran. Em ê ji çermê xwîna xwe derxin ji nûfa jin û mêran nebêjin. Ma di kîjan baweriyê de nikane rê li xwe veke quşîna mirinê. Binir mezer hê jî bêkanî ne. Mezer hê jî kun in. Lê rast e tenê kun birîn nabin. Birîna tî. Ji ber vê ve naxwe birîn ji ber vê tî nabin. Çiqas kêm dijmêrin wexta rawerî, çiqas şil davêjin pêmiya tevî xişika ser qentara. Em pir zû dimirin zanî, ji ber vê pir dizên heya ku nava me derfetî dide. Û ew ê xwe negrin, ew ê hemî kaniya şêlîkin, dawiya gotina bînin, bikolin û derxin gotinên miriya demekê bi wan şa bin, binir Misrî meyîtê xwe difiroşin. Lê her yê dawiya tişta rawirî were, ger ku ji tişta hatî ne dirêjtir be tişta çûyî. Çavekî parvakirî niha di çaviya çavên me giya de wek ewrekî hatî parvakirin giran. Baranek şîrgerm berî ku bixîne çend dilopa binî, çiqas bi heves in ji bo devgirtina wê sarinca zêrinî. yê dîrokê. An duh îro dixwe an jî îro birçiyê sibê ye. Çarê nabînin por, hînî spîbûnê dibin, teqet namîne diweşin, meşî û riyên dûr bîr dikin nik. Hatina serqot birayê çûyîna serqot e. Jinek çavbile koker bi wan çavan li guhên xwe wenda digere û hê haca wê tune ye nizaniye ku dûrikê guhê wê qetî kom nakiye denga û nizaniye ku nigên wê mezin dibin gav bi gavan. An nig rêka dixwin an jî rêk nigan. Dinya maleke ji eşîra cêwikxaran. An rêk mezin dibin bi nigxwarinê ango nig mezin dibin bi birin û anînê. Di konekî dûrhêlvekirî de xewna xanîkî servekirî dibînim dûrî zivistana. Li ser şînika eniya havînê de wek marekî serşûnik û ji çermê xwe nerazî. Stêrk di ewran de wendane lê dîsa jî du caran rijîn şeva dî. Min du cara dîtin ma niha daxwaza min yê du cara were cî. Teşbihên bi qîmet li ser yarek direv dirêj nabin êdî. Tiştek naxwaziye bişibe rastiyên ku li ser baniyê derevê tên gotin, tên dîtin. Bê jiyanê. Niha te fehm kir ey stêrka rijî, min tenê carek bes bû. Lê stêrk narijin, çaviya çavên me hay hay. Dema tu zarokî dev diqerime. Civantî û cihiltiyê de dil li navsalî nig diqerime roja ku tu pîr û îxtiyar dibî û digihêjî doşega xwe vê carê jî xew diherime. Apê Şerîf xwediyê kerê tî hê jî nerazî ye ne ji ava sar ne jî ava germ. Heta mir jî tu zarokî guhên xwe ji kişandina destê wî nefilitand. Mêzîna ava şîrgerm hê jî wenda ye. Şerîf li mezerekî bêkanî guhên zaroka bi kişandina dirêj. Û ker jî hê tî ye. An germ sar dixuye an sar germê. Ka bêje min kerê tî yê kê ye kî dikişîne guhên dinê apê Şerîf? Ku kîjan çaxê hatibe gotin bila hatibe gotin hemû derew zivistanê dixuliqin peyda dibin. Heta ku hemû derewan nexwe têr nabe zikê rastiyê, heta ku leqayê derewan nebe rastî jî ji xwe ne rastî ye. An rastî derewan dixwin an derew rastiya, heta ku goştê kevira bihele, biweşe û bigihêje hestiya. Negere êdî li rûpelên wenda, ne qewl e, ne qewlik e, ne jî pirtok e heyat. Helbestek tî û rijî ye. Guhên. guhdirêja dimijiye. Ferasata rast destpêkê helbestvana dikuje. Hemû helbest diqurmiçin. Ji ber ku qelem dişkê dema dibihîze dengê kaniya rastiyê. An nivis qelemê dixwe an qelem fikr û nivisê. Çûgê perveşartî firfir e, an per tine an jî fir ne fir e, ma yê çawa baskê xwe li hev xe? Bi van perên hewqes gir di nav vî ezmanî tengî ku her tim dikir gurre gur. Ji refên çûgan herî zêde mirîşk xapîn bi gustîrê. An Silêman xapand mirîşk bi gustîrkê an jî xapî Silêman bi hêka mirîşkê. An mirîşk dixwe Silêman an jî Silêman mirîşkê. Silêman niha bin ax e, ax li enîşkê, hêka kurkên xapînok niha bi nikulê çêlikên wan û bi rojên dirêj di 24 saeta de dişkê. Were em bervî cêwikê xwe herin. Wî masîvanê birçî xwedî ben û nîkan. Çiqlê herî bilind bineqînin ji bo vî çûgwanî seydwanê firê. Qebqeba kewan bila xîzxîza dil û pozê me bike xuşîna meran di kozika de. Em li kelecana xwe bitirsin, şiyar bin û carekê din dildar bin ji heyatê re. Serçog û devrûy li çemê riskê avê vexwin li nêzî mezerên hevalan. Wî çemî piçûkî ku darê çinarê wek kona xwe li hawêrdor vegirtine. Û em tiliya xwe dirêjî wa mezerên bêkanî bikin diqene mirî me jî bibin û hînî kêmbûnê bikin. An mirî zindiya dixwin an jî zindî miriya. Pêşbirka bîrnekirina êşa cêwikxara berdewam e. Xwişkek min heye narazê, bi vî halî dişibe Îranê. Ji bo ku nigên xwe mezin nebin, distirê bê sekin. Dîsa jî nagihêje xewna dengê xwe. Her du ling mezin dibin bi dizî. Ku werin hezkirin ew nigên gir, çiyayê asê didin derbaskirin. Bi hikmê dilekî ku her tim şîreta stranê dike de fîla tîne bîra meriyan, nagirî, diûre. Qirikek ji qîrra westî her car dikeve ber por û hustî. Dîsa jî tune teselliyek di nav aqlê wê de ji bo Lingên ku di bin şîreta şûrê stranê de her roj mezintir dibin, peyda nabin teşbîh û lihevhatinên nû. Serê ketî radibe carek din, çirayê Îsfehanê pê dikevin, Îran şiyar dibe, xwişka min şiyar dibe bi porê hinc. Qirka hatî hev vedibe, li pişt sînorên derevîn ava Gola Urmiyê zêde dibe. Tiriyê wê şa dibe, stran divê bidome, bi şîretên kevin, kuştî û wenda Îran dimeşe, xwişka min dimeşe. Qefla cêwikxara dimeşe ber vî Îranê, xwişka min dibê ku ji ber vê narazê, qefla dijminê mezerên me, qesrên kevin, dijminê çîrokê wenda, gundê bin erdî, Dijminê xwe ya Urmiyê, şekirê Heleb û Şamê, hêjirê Şengalê. Dijminê navikê ku li çiyayê Xorasanê bin erdkirî, bi duayên vegerê timarkirî. Qefla dijminê mêjî û rihê me dimeşe ber vî Îranê bi dua û bi nifira. Bi kirê dizî û bi kirê eşkerekira. Dixwazin porhencê me yê dawî jî bişon û porê wan bihwînin. De fermo kerem kin, şeh kin porê hincî serê xwişka min ku ji we tê, bi navxin wî şêyê destê xwe yê piçûk. Bila li we jî û li me jî ayan be êdî bê ka şeh pora dixwin an por şila li we jî û li me jî ayan be êdî bê ka bila li we jî an û li me jî ayan be êdî bê ka şeh pora bila li we jî û li me jî ayan be êdî bê ka şeh pora dixwin an por şeha.